Komîteya Piçûkirî ya Destûra Sûriyê deh roj e înê civînên gera heftan ya Komîteya Destûrî bi dawî anîn. Di dawîn roj de jî gotûbêjî derbarê pêşniyarên hatibûne pêşkêşkirin hate kirin. Li gorî ku hatiye ragihandin di roja pêncan de ku dawîn roja civînên gera heftan ya Komîteya Piçûkirî ya Destûra Sûriyê bû. Her çar pêşniyarên ku şanda rejêma Sûriyê û şanda civaka sivîl û şanda desteya danûstandkara Sûriyê di Komîteya Piçûkirî ya Destûra Sûriyê de ji destpêka civînan ve pêşkêş kiribûn, hatine gotûbêjkirin ku ew jî ev in. Esasiyatên deselatdarê ku ji aliyê şanda desteya danûstandkara Sûriyê ve hate pêşkêşkirin. Nasnameya dewletê ku ji aliyê jimareyek endamên civaka sivîl ve hate pêşkêşkirin. Parastina Sunbul ango Rumûz Dewla ku ji aliyê şanda rejêma Esed ve hate pêşkêşkirin. Rêxistina karê deselatdariyê ku ji aliyê şanda Desteya Danûstandkara Sûriyê ve hate pêşkêşkirin. Civînên gera heftan ya Komîteya Piçûkirî ya Destûra Sûriyê roja 21ê vê mehê dest pê kirin û duh înê bi dawî hatin. Di yekem û çwarem roja civînan de şanda danûstandkara Sûriyê jimareyek pêşniyar pêşkêş kiribûn û ew jî ev in. Şêweyê deselatdariyê li Sûriyê komarî ye, lê gorî yasayê ye û rêzê li rûmeta mirovatiyê û vîna gel digirê. Pabendiyê bavekirina civakeke azad û dadperwerane dike. Serwerî bo gelê Sûriyê ye, ew jî di rêya sindoqên dengdanê ve, weke çawa di destûrê de hatiye çespandin û rê daye ku gelê Sûriyê bi azadane deselatdarên xwe hilbijêrê, çi li ser asta niştîmanî û yan jî xwecihî bê. Hemecoriya partiyên siyasî nîşaneya hemecoriya siyasî didê û rolê di bihêzkirina vîna gel de dibînê û dibe amrazek ji bo pêşxistina siyasî. Teveya deselatdariyên Sûriyê wê li ser cudakirina deselatdariya teşrîî û tenfîzî û dadwerî werine avakirin. Û di duwem roja civînan de jimareyek kes ji civaka sivîl jimareyek pêşniyar derbarê nasnameya Sûriyê pêşkêş kiribûn ku ew kesên pêşniyar kirine ev in, Meys Kirêdî, Mahir Melendî, Elî Ebbas, Mûsa Metrî, Sonyel Helebî, Semîr Deyûb, Enes Zirêa, Îsam Zêbeq û pêşniyarên ku pêşkêş kiribûn ev in. Navê dewletê Komara Erebiya Sûriye ye. Urûbe nasnameya rewşenbîrî û dîrokiya Komara Erebiya Sûriye ye. Întîmaya dîrokî û cografî û berjewendiyên hevbeş yên gelê erebî tekeziyê li ser vê çendê dike. Komara Erebiya Sûriye beşeke ji Wetenil Erebî û gelê Sûriyê beşeke ji gelê erebî. Urûbe jêdera rewşenbîriyê ye û komkar e ji teve kultûran re li Sûriyê. Di çarçoveya Urûbetê de kultûra Sûriyê wê were piştevanîkirin. Sûriye dewleteke demokrasî ye û yasa serwer e û yasa serweriya jiyana siyasî li Sûriyê dike. Zimanê serekî li Sûriyê zimanê erebî ye. Di roja sêyan de şanda rejêma Esed jimareyek pêşniyar derbarê prensîba sûnbilên dewletê pêşkêş kiribûn ku ew jî ev in. Ala Komara Erebiya Sûriyê ji sê rengan pêk tê ku ew jî sor û spî û reş e. Lê navendê du estêre hene û her estêreyek pênc enîşk e û rengê wan kesk e ku heman ala rejêma Esed ya niha ye. Sirûda Humate Diyar Eleykum Selam, sirûda niştîmanî ya Komara Erebiya Sûriya ye. Zimanê erebî zimanê fermî yê Komara Erebiya Sûriya ye. Leyreya Sûrî diravê fermî yê Komara Erebiya Sûriya ye. Logoya Komara Erebiya Sûriya heman logoya rejêma Esed ya niha ye.